سروکê giştî MHP Devlet Bahçeli li dijî gefên İsraîlê bang kir ku zextên siyasî aborî û leşkerî li ser İsraîlê werin kirin. Kemal Kılıçdaroğlu jî bertek nîşanî axaftinê Netanyahu da û diyar kir ku İsraîl ji bo hemû herêmê gefek e. İsraîlê di 18 tebaxê de li dijî bajaroka hewayî ya Ebu ez Zuhurê ya rojhilatê bajarê Îdlibê yê Sûriyê êrişeke hewayî pêkanî. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu diyar kir ku ev êriş weke peyam ji bo Tirkiya ku dixwaze xwe li wir bi cih bike pêkanî. Serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli bi daxuyaniyek bertek nîşanî nirxandinên Netanyahu da û mijarê wiha şîrove kir. Raya ku di vê pêvajoyê de hat girtin, hevsengiyên İsraîlê û lîstikên wê xirab kirine. Siyaseta êrîşkar û belavkar a ku rêveberiya İsraîlê dimişîne ve guhestiye yek ji pirsgirêkên ewlehiyê yên sereke ku paşeroja hemû herêmê dixe xeteriyê. İsraîl bi destê rêveberiya heyî ne tenê ji bo herêmê, ji bo hemû mirovahiyê jî bûye çavkaniya gefê. Bahçeli her wiha ji bo avaya ewleya domdar a li rojhilata navîn pêşniyarên şênber ên ku divê bi pêşengiya Tirkiye werin kirin rêz kir. Çend pêşniyarên Bahçeli wihanin. Li dijî İsraîlê peymana Mekkeya ku di navbera Tirkiye, Erebistana Siûdî û Pakistanê de hatibû îmzekirin, divê bê firehkirin û veguhere Paktê Qudsê bê avakirin. Bi bejdariya Amerîka, Rûsya, Çîn û Yekîtiya Ewropayê divê encûmeneke bo demkîk û aramiya li herêmê misoger bike bê avakirin. Li binsiya neteweyên yekbûyî divê ji bo çareseriya du dewletî konferansa ewlehî û aştiyê ya rojhilata navîn bê civandin. Li dijî İsraîlê divê Tirkiye deklarasyona Enqereyê ya ku prensîbên ewlehiya herêmî dihewîne ragihîne. Di binbanê neteweyên yekbûyî divê misyona çavdêriya agirvestê ya navneteweyî ya bê alî bê avakirin. Di şûna hewildanên yekane de divê komatêkiliyê navbeynkariya navneteweyî ya sizayî û piralî bikeve dewrê. Divê cezayên siyasî û aboriyên li ser İsraîlê bên zêdekirin. Derbarê heman mijarê de daxuyaniyek jî ji aliyê serokê giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu de hat. Kılıçdaroğlu gotinên Netanyahu ên me peyamek da Tirkiye wek bêrêzî û gefeke li hember aştiyê nirxand. Serokê giştiyê CHP Kılıçdaroğlu destnîşan kir ku tu dewlet bi taybetî jî İsraîl nikare li hemberî komara Tirkiye zimanekî wekî ragihandina sînoran an hevsengkirinê bikarbîne. Kılıçdaroğlu diyar kir ku Tirkiye neteweyeke ku di dirêjayî dîrokê de serbixweyîbûn û rûmeta xwe parastiye û ev peyam da. Ev helwesta İsraîlê ne tenê ji bo Tirkiye, ji bo hemû herêmê jî gefeke. Ev ne tevgereke sade ye ku wê di dîrokê de wekî lekeyeke reş bimîne. Eger rê li ber neyê girtin, êrîşeke aktîv a welatekî ye ku mebesta xwe ya ku hemû erdnîgariyê bixe nav agir ragihandiye. Kılıçdaroğlu herî dawî da zanîn ku komara Tirkiye wê sekna xwe ya ku li ser serweriya xwe û hiqûqa navneteweyî binyat kirtiye bê ku tawîz bide domdar bike.